Ciyekî dîrokî heskîv dibin avê de ma. Demek dirêj bû ku li ser bermayên dîrokî a navçeya Heskîfê û şikeftên mirasên dîrokî niqaş dihate kirin. Çalakvanên medenî ên Tirkiye, welatên Ewropa û cîhanê jî ji ber projeya bendavê nerazî bûn. Gelek caran li Heskîfê çalakî girev pêk anîn. Lêbelê hikûmeta Tirkiye ji projeya bendava Ilısuye, gav, paş ve neavêt û ciyê dîrokî dibin avê de ma. Ava bendavê ne bi tenê şikeftên dîrokî, xaniyên dora sed gund jî dibin avê de hişt. Gundiyên navçe û çalakvanên medenî ji ber vê biryarê nerazî bûna xwe wisa anîn ziman. Ev der turistik bor der. Bi hezara turîst de vê derê. Vêga îro kesik niye li Heskîfê de. Heskîfa gunavdeng bû, îro bêxwedî me heye. Demek ki ya tarîx cehkî yanlış çêbûye ya cem ji tarîxê fêm nakin. Yani hêj dibêjim. Hêjin de dereng bû. Devereke zav hoş bû. Yani tarixa wê nake 12 milyon insan, 12 milyon hazar sal ev der perinam insan vê dê bûn. Yalnız vêga bin avê de maya yani dilê me zav yani xemgîn e yani min carê me data tarixa wê çarşiya wê nake vê dê bû kopriya wê nake bû vêga tiştek nemaya. Yani halê berabata ji bo en fazla karê de masîna bigirê. Ziyaretçiyên Heskîfê her sal bi hezaran bûn. Gelek turîst serdana ciyê dîrokî dikirin. Lêbelê Tirkiye dixwast ku li vir bendavekî hilbernê kerebê çêbike. Divê daxwaza xwe de jî bi ser ket. Avayên gundê Heskîfê dibin avê de ma. Dişûna avayên gund û navçeya xaniyên nû hatin çêkirin. Lêbelê lêkolîner û çalakvanên medenê dibêjin Heskîfa kevin dîroka vê gelî bû. Hat talan kirin. و ev bendav zererê bidî ziyaneke pir mezin wê bidî herema Mezrabota Kurdistanê heta Şatul Ereb min bêjin Korfeza Basra milyon û nîv ji xwe bedewî Ereb wir piştî got Firat û Dîcle nehra her du li serê bendavê pir mezin hatine avakirin. Milyon û nîv jî Erebê bedewî wê bê avmênin yani ji Cizîra Bota dest pê dike heta Musulê, Bexdayê, Şatul Ereb tevekê avê bêje ji sê behrê avê di behr bê qedexekirin. Bi vî hawayî jî herem yekemîn ji Mezrabotayê jêr bigire heta jor 100 gund bin avê de dimênin. Hêjayî gotinê ku beriya dagirkirina şikeftên dîrokî dewleta Tirkiye hinek bermayên dîrokî ji ciyê wî rakiribû danîbû ciyekê din. Lêbelê hinek berhemên dîrokî jî dibin avê de man. Ji aliyê din ve avaçemê Dicle jî diçe heta herema Kurdistanê û bajarên Bexdayê. Lê bi çêkirina bendavê metirsiyek heye ku ber av bêgirtin.